Geşkin vî alî. Em ê hildin vî barî. Werin geşkin vî alî. Nevrozê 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 ceşna me. Nevrozê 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 ceşna me. Bêhna te gelek xweş e. Por sor û çavê reş e. Bi çiya ve hildikşe. Govenda te şoreş e. Bi çiya ve hildikşe. Govenda te şoreş e. Nevrozê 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 ceşna me. Jin jiyan azadî. Jin jiyan azadî. Jin jiyan azadî. Jin jiyan azadî. Bê Serok jiyan nabe. Bê Serok jiyan nabe. Bê Serok jiyan nabe. Cejna Newrozê em li hemû Kurdê dinyayê pîroz dikin û bi taybet em li Rêber Apo pîroz dikin. Rêberê Rêbera Serok Apo em pîroz dikin. Cejna Newrozê îsal cejnek bi coş e, cejnek serkeftî ye û em wek jin, wek kesê li Rojava bi taybet em cejna Newrozê pîroz dikin li hemû Kurdê dinyayê. Wek kesê ku em di xeta cebhê de rojane jiyan dikin, em ji ser doza xwe ve nagerin û zaten roj bi roj em bêtir xurt dibin. Ev fikr û felsefa Rêber Apo dayî me, em wek kesê ku di xeta cebhê de jiyan dikin, kesê ku Rojava jiyan dikin, em roj bi roj bêtir xurt dibin. Cejna Newrozê cejnek pir em pê kêfxweş in. Em bi taybet wek jin cejnek ji me re pîroz e, cejnek serkeftî ye. Ber rojek me rojek Kurda ye. Yanî bi taybet ev roj ji me re pir giring e, pir muqedes e. Em îhtîfalê pê dikin û tim û daîm em wek Kurdê gil dinyayê jiyan dikin bo çi kesê ku hebin, ku li kwî de bin em bi vê rojê pîroz dikin. Yanî em nahêlin ti car û ti car ew kêf di dilê dijminê me bimîne, kêfa got rojek bê roja Newrozê bi û em ala xwe bilind nekin, em sûretê serokê xwe bilind nekin û em bi vê rojê kêfxweş nebin. Yanî ti carî em ji dijmin natirsin, em bêjin dijmin li ser serê me ye, em vê Newrozê em nema pîroz dikin. Em ti car ji dijmin natirsin û tim û daîm em ê Newrozê pîroz bikin û heta ku em karibin em li ser doza xwe jî venagerin. Kawayê Hesênkar Dehakê serê Kurda gojê dikir û kuşt. Îro ew ew dîrok tê vegerandin bi taybet Erdogan û hiqwende dewletê ku destê xwe xistin destê Erdogan dixwazin Kurda tune bikin. Ema em bi fikr û felsefa xwe ti car û ti car em ji ser doza xwe venagerin û em nahêlin ku bigihên dawiya xwe. Yanî bi rastî ew dixwazin ku heta karibin ku serê Kurda jêkin, dixwazin Kurda qir bikin. Ema em wek kesê Kurd em ti car û ti car ji ser doza xwe venagerin heta ku nuqtek xwîna me hebe. Em tune bin zarokê me hene, zarokê me tune bin zarokê wan hene. Yanî hiqwenda sal derbas bûn em ser doza xwe venagerin û ti car jî em ser doza xwe venagerin. Erdoganê ku îro ro çi jinê li dinyayê hene, jinê ku li ser vê fikr û felsefê dimeşin, jina dike hedef û tim û daîm dixwaze fikr û felsefa Rêber Apo bixîne. Ema em wek jin em soz didin serokê xwe û soz didin heçê Kurdê li dinyayê ku em ji ser vê dozê venagerin û em ê bi ser kevin û Erdogan ew ê bikeve. Erdogan dibe Dehakê duyemîn yanî hiqwende kesê ku li ser destê Erdogan hatin kuştin, hatin şerjêkirin ema kêfa wî tim û daîm wê lê bişkê. Em tim û daîm li ser soza xwe ne û em ser soza xwe venagerin. Newroza gelê bindest. Newrozê Newrozê. Te jiyanek nû dixwest. Newrozê cejna me. Ez ê pêçim çek û rext. Newrozê. Kevn e, Tirk çiqasî hîrêş bike ew nikare agirê me vembîne. Qasî xeterî jî hebe dîsa em ê agirê xwe vêxînin. Em ê bi vî agirî desthilatdariya Tirka bişkînin. Newroza 2024 a li hemû Kurdên Rojhilat û Rojava pîroz dikin û ez van hemû zarokan dikim ku em herin Newrozê û Newroza 2024 a pîroz dikin. Bijî Serok Apo, bijî Serok Apo, bijî Serok Apo. Bimre dewleta dagirker a Tirk, bimre dewleta dagirker a Tirk. Bi hêvî min Serokê me ji hepsê derkeve em bi hevdû re Newrozê pîroz bikin. Bijî Serok Apo, bijî Serok Apo. Bê Serok jiyan nabe, bê Serok jiyan nabe, bê Serok.